Bismillahirrahmanirrahim. Xaliqê alemê di Sûreyê Nîsa ayeta 163 da. Bi xêr em vê vîdeoyê jî dagirin Sûreyê Nîsa diqede em tamamîle dibêjin hemd û şikur ji Xaliqê alemê re be. Rebbê alemê wiha dibêje, Înna ewheyna îleyke kema ewheyna îla Nûhin wen nebiyîne min ba'dihî. Me wehî kiriye bal te va, çawa me wehî kir bi bal Nûh û û bal pêxemberê piştî wî jî. Yanê vana digot muşrik dihatin yanê yehûdî dihatin ba pêxember selam jê re digotin, Kîta, kîtabekî ji asîmana bîr bi tûn û rereq weynexorê ku em zanin tu pêxember î. Îja Xwedayê Teala cewaba wan de dibê, Înna ewheyna îleyke, me wehî kiriye bi bal te ve, çawa me wehî kiriye bi bal Nûh û pêxemberê piştî wî jî. Yanî şeklê anîna wehyê wekî ku ji te re hatiye eynî ye. Ev ya degiş nebî ye. Belê. We ewheyna îla Îbrahîme û me wehî kir bal Îbrahîm va jî, we Îsmaîle, we Îshaqe, we Ye'qûbe û wel esbatî, esbat jî torinê wan, û we Îsa, torinê Ye'qûb, evet, we Îsa û me wehî kir bal Îsa va, we Eyyûb, we Yûnus, we Harûn, we Suleyman. A me wehî kir bal vana va jî eynî ye, yanî şeklê hatina wehyê ji teref Xweda da ji berê da heta niha yek e, we ateyna Dawûde Zebûra û me daye Hezretî Dawûd jî me Zebûrê dayê. We rusulen qed qesesnahum aleyke Hinkî resûl hene me behsa wan qiseyê wan ji te re gotiye û min qeblu ji berê da ku derbas bûne. We rusulen lem neqsusum aleyke Hinkî resûl jî hene me behsa wan nekiriye ji te re. We kellemallahu Mûsa teklîma Xwedayê Teala xeber daye bi Mûsa re bi xeberdanekî. Rusulen mubeşirîne we munzirîne Evana hinkî resûlê wisan in ku me wan şandiye, mubeşirîne we munzirîne. Hem mizgînê didin hem jî ditirsînin. Li'ella yekûne çima jî Xweda pêxembera şandiye? Yanî hîkmetê şiyandina pêxembera ji teref Xweda da çi ye? Ev e, Li'ella yekûne linnâsi alellâhi huccetun ba'de'r-rusulî. Ji bo ji însana re li ser Xweda tu delîlekî nemîne piştî şandina Resûla. Yanê ku Resûla neşanda, Xaliqê alemê bigota ka we çima min nas nekiriye û ji min re îbadet nekiriye, ey bigotine ya Rebbî ka te kesî şandibû ku ji me re dawa te gotibiya heta me te nas kiribiya. Îca piştî şandina pêxembera evê delîla wan jî li ser Xweda radibe. We kan Allahu ezîzen hekîma û Xwedayê Teala ye ku her xalib e û her hekîm e her tiştî di cî wî de datîne. Lakîn Allahu yeşhedû bîma enzele îleyke. Lakîn Allahu yeşhedû bîma enzele îleyke. Xaliqê alemê dibê. Şadeyî dide bi tiştê ku hatiye nazilkirin mal te ve. Wê Quranê ve Xweda şadeyê dide. Yanî ew qebûl nekin jî Xwedayê Teala şadeyê dide. Enzelehu bi îlmihî Xwedayê Teala nazil kiriye vê Quranê bi zanîna xwe. Wel melaîketu yeşhedûne Meleyket jî şadeyê didin ku ev ji teref Xweda de hatiye nazilkirin. We kefa bîllahî şehîda Xwedayê Teala ji yet şahid ola re va Xweda kafî ye, yeterlî ye. Innellezîne keferû Muheqeq ew evê ku kafir bûne we seddû en sebîlîllahî û men'a însana dikin ji riya Xwedê qed dellû dalalen be'îda ew çûne dalaletê bi dalaletekî ku ji hîdayetê pir pir dûr e. Innellezîne keferû Muheqeq ew evê kafir we zelemû û zulmê ku kirine lem yekûnîllahu liyexfîre lehum Xweda nîne ku wan bixefrîne wela liyehdiyehum Terîqa û wan hîdayetê bal tu rêkî va jî nake. Îlla terîqa cehenneme. Tek rêk ji wan re heye ew jî rêya cehennemê ye. Xalîdîne fîha ebeden. Ew ê tê de bin ebedîyen daîmî ew ê di cehennemê de bimînin. We kane zalike alallahi yesîra. Û ev ya jî li ser Xweda pir rehet e. Yanî ku Xweda însanê ku Kafir bibin û zulmê bikin Xweda wan têke cehenemê ji Xweda re ne zehmet e. Ya eyyuhennasu ey gelî însana qed caekum resûlu bil heqqî muheqeq hatiye bal we va ev pêxember bi heqqiyê heq olarak hatiye şandin bal we va mîn Rabbîkum ji teref Rabbê we da fe amînû xeyren lekum. Îmanê we pê bînin ji we re bi xêrtir e. Ama we în tekfurû, eger ku hûn înkar bikin, fe innellahe, fe inne lillahî mâ fis-semawâti wel-ardî, tiştê asîman û erdê tev ê Xuda ne, we kânallahu elîmen hekîma, û Xudayê Teala ye her zana ye û hekîm e her tiştî li cî wî de datîne. Ya ehlel kîtabî, Ey gelî ehlê kîtaba, lâ texlû fî dînîkum, hûn aşîrî neçin dînê Xuda. Fî dînîkum. We la teqûlû û nebêjin elallahî îllel heqe. Li ser Xuda ji heqiyê biva tişkî nebêjin. Yanî hûn tiştekî ne wisa dibêjin û hûn dibên Xuda gotiye. Aviya nebêjin. A aşîrîbûna ku di dînê xwe de aşîrî diçin ev e. Dibên çi? Înnemel mesîhu Îsa ibnu Meryem. A binê Xuda dibê nebêjin Îsa jî Xuda ye. Îsa ancax kurê Meryem e, Resûlullahî û Resûlê Xuda ye, we kelîmetuhu elqaha îlâ Meryeme û we rûhun mînhu. Kelîmekî bi yek kelîmekî ji teref Xuda da avêtiye bar Hezretî Meryem ba û ev ya rûhekî ji teref Xuda da ye pê çêbiye. Yanî ne weka hinkî însan ku ji bavê çêdibe, ku ji nutfa bavê çêdibe, ku ji meniya bavê çêdibe, Hezretî Îsa ne wisa ye. Sadece kelîmekî Xweda jê re gotiye kun, bibe û feyekûn ew jî biye, kelîmekî jî avetiye bal Meryem va û quwetekî, ruhekî ji teref Xweda daye, Hezretî Îsa ne ku îlah e. Feamînû bîllahî, îmanê bi Xweda bînin, we rusulihî, bi Resûlê Xweda jî bînin, we la teqûlû selasetun, a hûn nebêjin ku Xweda sê ne. Întehû xeyren lekum, yanî în tentehû xeyren lekum, eger hûn ji viya men'e bibin ji we re bi xêrtir e. Yanî hûn ji sêîlahtiyê men'e bibin ji we re bi xêrtir e. Înnemallahu îlahun wahîdun, Ancak Xweda îlahekî bi tenê ye. Subhanehu en yekûne lehu weledun. Xweda pak û minezzeh e ku jê re weled hebin. Xweda ji weleda bêrî ye. Xweda pak û minezzeh e ji weleda. Weled ji Xwedê re çênabin. Lehu ma fis semewatî we ma fil erdî. Ji Xwedayê re ye tiştê asîman û erdê te. Yanî ku milkê meriv dibe perçekî ji meriv. Ku kurê wî be ey be perçekî jê. Ama tiştê asîman û erdê Îsa ji tevî wan Tev milkê Xwedê ne. Ku milkê Xwedê ne, nabe ku be perçek ji Xweda. Wema wema fil we kefa billahî wekîla. Xweda ji yet wekîltî va, Xweda kafî ye, xwe bispêrin Xweda. Len yestenkîfel mesîhu. A evê ayetê hinek ji giregirê Yehûdiya tên ba Pêxember selam jê re dibêjin, Dibê tu çima di heqê merivê me de ne xweşxeber didî? Dibê merivê we kî ye? Dibê Îsa ye. Ê dê min çi nexweş xeber de di heqê wî de? Divê tu dibêjî tu dibêjî ebdê Xwedê ye. Ê divê Hezretî Pêxember selam dibêje ev ya ne tiştekî nebaş e. Ku ez jê re bêjim ebdê Xuda ye ev ya tiştekî nebaş nîne. Çunkî Îsa jî ebdîtiya xwe ji Xuda re înkar nake ve viya li xwe mezin nabîne ve ebdîtiya xwe ji Xuda re qebûl dike. A îja dibê çi? Len yestenkîfel mesîhu En yekûne ebden lillahî, Dibê Mesîh bi xwe jî Îsa jî pozbilindayiyê nake ku bibe ebdê Xweda. Yanê ebdîtiya Xweda ji ser xwe nade alî. Welil melaîketul muqerrebûn, Heta melaîketê muqerreb jî weka Cebraîl û Azraîl û Mikaîl van melaîketê mezin jî ebdîtiya Xweda ji ser xwe nadin alî, pozbilindayiyê nakin li ser ebdîtiya Xwedê, ew jî ebdîtiya Xwedê li ser xwe qebûl dikin. Ama we men yestenkif en îbadetihî. Kî ji îbadetê Xweda pozbilindayiyê bike, îbadetê Xweda ser xwe bide alî bibê, ez ne layîq im ku ez îbadetê Xweda bikim û weyestekbîr û quretiyê bike, feseyehşuruhum îleyhî cemî'a. Wê Xweda temama wan heşr bike bal xwe va. Feemmellezîne amenû we emîlussalîhatî, Ew kesê ku îmanê bîne û emelê salîh bike, feyuweffîhim ucûrehum, Em ê mukafata wan bi temamî le bidin wan. Weyezîduhum min fedlihî, Û ji fedla xwe em ê zêde bar jî bidin wan. Ve emmellezîne stenkefû westekberû, Ew ev ê ku ji îbadetê Xweda ser xwe bide alî pozbilindayiyê bike û tekebbur û quretiyê bike li qarşî viya li qarşî îbadetê Xweda, feyu'ezzibhum ezaben elîma, Em ê wan bidin ezabdan bi ezabekî elemlî ku acî bikişîne, wela yecîdûne lehum min dûnîllahî welîyen wela nesîra, Ew peyder nakin Ji xeyrî Xuda ji xwe re dostekî û alîkarekî. Ya eyyuhennasu, Ey gelî însana, qed caekum burhanun min Rabbîkum, Hatiye ji bi bal we ve delîlekî ji teref Xuda de, we enzelna îleykum nûren mubîna, û me nazil kiriye. Ji we re nûreka yanî ronayîkî açix açix a ku beyan e ku ew jî Quran e. Xweda Burhan û û Nûr her du jî Xweda Quranê nazil kiriye bi bal we ve Xweda dibêje, Feemmellezîne amenû billahî Ew kesê ku îmanê bi Xweda bînin, we'tesemû bîhî û xwe bi Xweda ve bigirin, feseyudxîluhum fî rehmetîhî Xweda vê em ê wan têkin rehma xwe we fadlîn û fadlekî em ê bidin wan, we yehdîhim îleyhî siratan musteqîma Em ê wan hîdayet bikin bi bal çiva? Bi bal we yehdîhim îleyhî û em ê hîdayet bikin bi bal wî kesî ve we yehdîhim îleyhî siratan musteqîma bi bal rêka rast ve em ê wan hîdayet bikin. Yesteftuneke Qulillahu yuftîkum fil kelaletî Ew fetwayê ji te dixwazin, bibêje bira Xweda fetwayê bide ji we re di heqê kelale de. Kelale ev ê ku ne eslê wî heye ne fer'î wî heye. Ne bavê wî û diyê wî hene û ne jî zariyê wî hene. A di heqê viya de ku bimire ew ê mîrasa wî çawa be? A ev yê ji pêxember dipirsin, îja Xweda dibê bira Xweda fetwa wî bide. Ka ew ê çawa be? Înîmru'un heleke Leyse lehu weledun, eger însanekî bimire û jê re zar û tune be, kurê wî tune bin, we lehu uxtun û xwişkeka wî hebe, felehe nisfu, ji wê xwişkê re nîvê mal heye. Nîvê mîrasê ji wê xwişkê re ye. We lehe nisfu ma tereke. Nîvê terîkê, nîvê wê mîrasê ji xwişkê re. We huwe yerîsuha, îca ew dibe waris, în lem yekun leha weledun. Yanî eger xwişkeka wî hebe, xwişka wî bimire û kurê wê tune bin, îja ev birayê wê dibe warisê wê, birayê wê dibe warisê, în lem yekun leha weledun, eger ku sebiyê wê tune bin, ew jî dibe warisê wê. Kur jî dibe war, yanî bira jî dibe warisê xwişkê. Feîn kanete sneteyn, eger xwişkê wî dehe bin, a felehume sulusanî mîmma tereke, ji wan re Ûçten îkîsî yanê ji du sulus ji wan re hene. Yanê ji sisiya di do ji wan herdu xwişka re ne. We în kanu îxweten eger ku îja bi bira bin em bin bira û xwişk tev tevî hev bin rîcalen we nîsaen a yanê mêr û pîrek tev tevî hev hebin a ew çaxê ew ê vê mîrasê çawa parî bikin felîzzekerî mislu hazzil unseyeynî Ji mêra ra bi qasî para du pîreka heye. Yubeyyinullahu lekum, Xwedayê Teala ji we re beyan dike, en tadillû, yanî kîrahiyete en tadillû, ji bo ku win neçin dalaletê. Ji Xweda dikerihîne ku win han dalaletê, ji bo win neçin dalaletê, Xweda ayetê xwe ji we re beyan dike. Wallahu bi kullî şey'in elîm, Xwedayê Teala zanayê bi her tiştî ye.